Her dem û demê we xweş be guhdar û şopînerên Dirbêsî FM guhdarên hêja. Bernama huner wekû her car em mêvanekî li stûdyoya Dirbêsî FM hazir dikin. Îro mêvanekî hêja bi rastî dîsa mêvanê me yê li stûdyoya Dirbêsî FM hazir e. Wekû em nas dikin huner tiştekî pîroz e, huner tiştekî hêja ye. Îro jinek mêvanê min e Mamoste Jiyan Omer bi pênûsa xwe yî pîroz mêvana min e û ew helbestê xwe Erşîfa xwe li cim Stûdyo FM hazir e. Em ê bi xêrhatina mêvana xwe bikin bi dengê guhdarê xwe. Hûn bi xêr tu bi xêr hatî mamoste Ciyan. Xêra Xwedê li te bê, Xwedê ji te razî bê, tu sax bê. Elhemdulillah em baş in, kêfxweş in bi hatina me li cem we. Em jî kêfxweş in îro tu li stûdyoya Dirbêsî FM hazir mamoste Ciyan. Em ê hejmarê xwe ji guhdara re diyar bikin ji bo bixwazin tevlî me bibin. Ser riya telîfonê 715 133 ya xelewî 0937 83045 6. Belê mamoste Cîhan em dixwazin em destpêkê te nas bikin. Cîhan Omer kî li bajarê Dirbêsiyê? Ez Cîhan Mihemed Omer im. Belê. Li bajarê Dirbêsiyê dijîm. Bi xwe ez mamoste me. Belê. Û bi xwe ez helbesta dinivîsînim. Helbesta helbesta ez dinivîsînim. Ji kevn de ez dinivîsînim. Lê ew derfetê ku ez tim û dayîm binivîsînim tune ye. Lê tiştî hene em dinivîsînin heta roja me îro em dinivîsînin. Belê. Saeta te xweş be mamoste Cîhan. Ji xwe em dixwazin hinkî nas bikin li ser helbestê te. Te kengî di kîjan salê de te dest bi nivîsandina helbestê kir? Heval walla ez zû de dest min bi helbesta kiriye ji kemv de dikar bêje di di 99 de di 99 de min dest pê kiriye wilo yanî hiwayetekê hiwayetekê min jê hez dikir kêfa min gelkî ji nivîsandinê re dihat bi rastî destpêkê ne ino min helbest tenê dinivîsandin Çi di warê siyasî de ba, çi di warê seqafî de ba, çi di warê wek dibêjin civakî min pir ji ji nivîsandinê hez dikir. Min pir ji taybet hez dikir. Min pir ji xwendina pirtûka hez dikir. Bi taybet xwendina a pirtûkê siyasî. Ji ber min ji gelekî ji qewmiyeta xwe û ji Karên siyasî min hez dikir û min dixwest ez karê ê siyasî û wek dibêje em bi qewmiyeta xwe em em girêdayî ne. Ji ber vê yekê hinekî hino hino min nivîsan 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 îdîkî wek hestekî helbestî hat yanî li cem min çêbû îdîkî cem helbest dinivîsan. Min dixwest destpêkê ez helbestê xwe li ser Welatê xwe yê bindest ez binivîsînim. Piştre hestên ê wek dibêje ê jiyanî û heta roja min ê îro bi rastî ez berdewam im. Lê ez di hinekî derfet nê me tune ne. Lê derfet hebe înşallah em ê tim û daîm binivîsînim. Em xebatekî xweş te dixwazin mamoste Cihan. Înşallah. Siyasetmedareke xurt li cem hazir. Mamoste Cihan em dixwazin helbestek te guhdar bikin. Ji xwe ez bawer im Tu bi zimanê erebî jî dibêjî û tu bi zimanê kurdî jî dibêjî. Gelekî zehmet e ku tu bi du zimanan helbestan binivîsînî. Em helbestekê ji te guhdar bikin. Tamam. Tê çi destpêkê tê bi çi zimanî û tê kîjan helbestê guhdar? Ez destpêkê ez ê bi zimanê erebî yekê bibêjim. Em ji te guhdar. Tamam. Li ser çi ye? Veya helbesta min li ser wek dibêjin bêdengî. Jêr dibê bi erebî semt. Semtî. Yanî hinekî bêdengî em ê anha nas bikin bi di hundirê vê helbestê de çi ye. Tamam. Semtî. Ya semtî ya kederî limen unadî unadî men remonî we kesser heybetî ena ya semtî ed'ef ed'ef neşwe unadî men zellonî we min ba'onî ena ya zemen heramen aleyye lwiam أنادي من تركوني الهنا أعاني أنا يا صمتي لست مثلكم بي جراح بي ألم ما يشبهكم أنا يا بشر لست كما أنا أنا مناداتي لبعيد لا يفهمها أحد أنا أغزل على بيوت العنكبوت غزلا لكي أعيش بين شبكات مشبها أنا أنادي ربي باسمه أستهان يمكن أشفى للشفاء ألوان أنا أنادي يلي رايح ويلي جاي للجدران مقتاد النفس مقيد للأيام أنا أنادي الوجع إلى أين تسيرين؟ تعزز بجسدي مرض للأبد تبقين. أنا ألون الحياة ما بين كل العبارات كي تهتز الأرض وتعطيني لو قليلا من الأمنيات. أنا يا مطر أناديك بكل قطرة، والله بعيني دمعة أبكيه بكل لحظة. أنا يا مطر أناديك بكل عبرة، يمكن أشفي ولو للحظة. أنا يا صمتي. Xweş bû gelekî spas. Deng û hestê te her hebî li dinê mamoste. Me ji helbesta te gorî min fêm kir yanî li ser kesayeta xwe te nivîsandiye û bangkirina te ji em bêjin ya ji gel re ya ji yanî xemgînî mêvanê te yî. Taybet yanî naveroka vê helbestê dikar ji me re şîrove bikî? Belê. Bi rastî li ser kesayeta xwe ez piranî ez dinivîsînim. Eywa. Ji ber ku berî her tiştî ez nexweş im. Silamet be. Sax be. Ji ber ku dengê te min jî hest kir got. Ez nexweş im. Nexweşiya min ji xwe zû de ye. Ev ey teqrîben 18 sal. Nexweşiya min rebû ye. Wek dibêje di sînga min de. Silametiya xêrê be înşallah. Ez ev semt çawa yanî çawa hatî hestê min çawa di vê helbestê de hat xuyakirin. Belê. Ino ez çi qasî ban dikim kes ji min fehm nake. Ino ez astengiyekê dikişînim di jiyana xwe de. Belê. Ez dixwazim tiştî ez wek kes nî din ez jiyana xwe berdewam bikim. Wek wan ez bieyîşim bes ez li derdorê xwe dibînim kesekî li min guhdar nake. Îca tim û daîm dimîne ew hestê min di wê semtê de yanî bi erebî em dibêjin di hundirê min dimîne. Eywa. Ji ber vê yekê ev helbest min nivîsand. Tiştekî xweş e. Yanî bi rastî ba ez li helbestvanê me dinerim yanî çi kurdî be çi erebî be yanî car caran di navê wan di navê helbestê de ez baş xwe tê difikirim. Yanî mînak bêjim wek semtî yanî yanî ka tê bala kê ya semtî yanî vê dengî te bi erebî jî nivîsandî. Mamoste Cîhan ji xwe te behs kir te got Me helbesta rêça helbestê min ji ti kesî negirtiye. Yanî bandoriya ti kesî li te tune bû dema te hilbijart riya helbestê û tu bû hezkiriyê helbestê û te raş pênûsa xwe. Yan keskî bandor li te nekir, helbestên keskî bandor li te nekir? Helbestê kesî na. Helbestê kesî li min bandor nekir. Tenê jiyana min li min bandor kir. Astengiyek min tê dikişand wek dibêje ev min ji ser got ev nexweşiya min. Û jiyana ku em tê derbas dibin û bi taybet ev şoreşa ku em tê derbas bûn hestin wek dibêjin netewî li cem min çêbû. Tu kar bêjî helbestê min ê netewî jî hene. Ev jî bandorî li ser helbestê min kir. Bi rastî wek min destpêkê ji te re got min pirtûk xwendine ne min nexwendine. Ê helbestî jî min xwendine. Wek dibêje ê seqafî jî min xwendine, ê civakî jî, ê siyasî jî. Lê ekîd ev tiştana jî hiştin ez binivîsînim bêhtir. Yanî bêhtir ez seqafeta xwe pêş dibixînim. Belê. Belê. Mamoste Cîhan biborî. Yanî taybet a nika em bêjin herî zêde te li ser helbestê te çawa nas kir? Yanî em bêjin yanî taybet çima te helbest hilbijart? Yanî tiştekî cuda yan bêjin stran yan te raşta Fêrkirina tembûrê te raşta saza xwe te xwe te stran hilbijart. Ve taybet çima te helbest yanî. Heval berî nexweşiya me û berî ez ez bibim teyî dayik bi rastî hilbijartina min li hêla tembûrê jî hebû. Min raşt tembûrê jî. Yanî nêzîkatiya ji hunerê re gelekî. Destpêkê de min raşt tembûrê. Ez hinekî ez dielimîm jî. Û destpêkê jî min dest bi strana jî kir. Bi rastî em bêjin me stran li li tişna li cînî gotinê na bes stran em bêjin di şahiyekê de di heflena di çê dibûm berê min digot gelekî dengê min xweş bû û gelekî min dixwest ez bistirêm yanî ji hunerî min pir hez dikir. Kesek ji malbatê hunermend helbestvan di hunerê dixebite heye? Na tune ne. Na tune ne bi rastî bes wilo ê me li hezkirinek min ji hunerî ji ewiliya xwe de ji zaroktiya xwe de. Ez diçûm çolekê min distira, gi min karek dikir min distira, li dawetekê va min distira. Bi rastî tiştekî pîroz e Bi rastî heger ana dengê min xweş ba ne ji vê çika min va ye min vekî min stranek ji te Dengê te xweş e mamosteyê Cîhan bira moralê te neşkê em bi hêvî dikin ji Xwedayê dilovan. Di demek nêzî de ev nexweşiya te ti rehet bibe û ti vegerê wekî berê ev nexweşî ji dev te berde. Mamoste Cîhan ji xwe te behs kir te got min distira û ji xwe te helbesta dinivîsîne. Yanî huner. Bi rastî tiştekî xweş yanî ana em bêjin yanî tiştekî ecêb yanî ana pîroz e jî bi rastî. Yanî kesek di malbatê de hunermend di hunerê dixebite tune yî. Yanî herî zêde bala te kişandî li ser hunerê tî yî. Tiştekî xweş e. Em helbestek ji kurdî ji te guhdar bikin mamoste can. Tê li ser kê çi ji me re bêjî navê helbesta te? Heval. Ez dixwazim li ser cejna jinê helbestek me heyî min ser cejna jinê nivîsandiye. Heştê Adarê. Heştê Adarê. Ez dixwazim ez ana pêşkêşkî we bikim û hûn li min guhdar bikin. Em ji te guhdar dikin. Sağ be. Cejna jinê. Cejna jinê ji min re jîndar e. Welatê min li hêviya te bi sozdar e. Cejna te ji min re xeml û dar e. Tu hêvî ye, tu zindî ye, tu şewq û ronahî ye. Tu jiyan e, tu Kurd û Kurdistan e. Heştê Adarê wateya sekna te ye. Heştê Adarê nasnameya navê te ye. Heştê Adarê damezrandina kesayeta te ye. Ey dinya, zanibe li vê derê ez hem im. Ey dinya, zanibe ez hem e û li her derê û li her cihê ez hem e. Ey cîhana bêdeng, Ez jineke azad im. Ey cîhana bêbext zanibe ez welatê pîroz im. Ey dinya ez kurd im, ez jineke bi nav û deng im. Cejna te li welatê xwe diyar dikim. Cejna te li fedekara, li hemû şehîdan ê bi rûmet diyar dikim. Cejna jin û jinê Kurdistanê pîroz dikim û cejna te li jinê tekoşer pîroz dikim. Û cejna te azad li welatê xwe yî azad pîroz dikim. Cejna jinê. Saet xweş. Sax be. Gelekî spas. Spas xweş. Mamoste Cîhan yanî herî zêde bala te kişand taybet çima te ser heştê adarê nivîsand? Yanî taybet çima te ser jinê nivîsand? Dikar ji me re hinekî. Bi rastî jin li di civakê tişkî pîroz e. Dibê ke tim û dayî mere jin pîroz bike û yanî mere li hinekî li jinê baldar be û lê miqate be û cejna jinê li cem e dibê bi rewşeke taybet mere lê binere. Jin bi rastî silavê min ji bo her jineke li Rojavayê Kurdistanê û li ji dervê welat jî li her çar perçê Kurdistanê jin wek te behs kir jin pîroz e. Gelek xebatê jinê kiriyê ti kesî nekiriyê bi rastî yanî helbesta te gelekî xweş bû min dixwest ez naveroka yê van gotinê xweş te guhdar bikim li ser jinê û dîsa jî silavê min ji bo her jinekê. Mamoste Jiyan em dixwazin hinekî behsa Helbestê te bikin vegerin li ser warê helbesta di warê kurdî de ji xwe tu kurdî jî dinivîsînî tu erebî jî dinivîsînî zehmetiyê tu dikişînin di warê her du zimana de yanî zehmet çi ne û herî zêde kîjan ziman zehmet e kurdî yan erebî? Bi rastî heval a kurdî ew ê hinekî zehmet e ji ber destpêkê yanî çawa erebî berê me xwendiye û me gelekî em tê di erebî di me xwendiye. Wek dibêje em deh sala me erebî xwend. Dibikî neke wê erebî ji ser me hinekî sehaltir be. Lê rengê kurdî ji ber ku hîna em tişkî nû yanî ava dikin. Hinekî çawa di helbestê de me re yanî zehmetiyê dikişîne. Em nabêjin di nivîsandinê de. Lê di warê ê helbestê ke wextek merek dinivîsîne hinekî li ser wateyê peyva Hinekî li ser zehmetiyê gotinên, şîrovekirina gotinê, wextê ku mere helbest çawa bi hevdu girê dide, ti jê dibên qafiye heye, mesela hûnandin heye, tiştî wilo. Hinekî mere li cem veya disekine. Yanî zehmetiya herî çîk a di helbestê de di zimanê kurdî de ye. Yanî em gorî ji te fêm bikim mamoste Cîhan herî zêde xurtbûna te di zimanê erebî de ye û kêmbûna te di zimanê kurdî de ye. Wekî fêrkirin yan wekî perwerdekirin yanî helbestvanê me pir in ji xwe yanî em bêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê derfet daye her ciwanekî û her kurdekî li Rojava û taybet hunerê her kes hunera xwe bişopîne û berdewam bike. Wekî perwerde yan helbestvan yan hunermendek yan em bêjin kesnî di ji hunerê baş fêm bikin wekî perwerde te perwerde nekirine di warê helbestê de yanî em bêjin qafiye yan bi rengê nûjen û klasîk em bêjin çawa tu binivîsîni. Yan ji înternetê tu bixwazî ji xwe re nas bikî yan li helbestê kevnar te guhdar kiribe? Ê heval nizam çima ez wilo yanî ez naxwazim tişt tişna ji tişna bigirim. Eywa. Nizanim ez ne ne naxwazim ne ez hel ji helbestê hineka bigirim ne ji gotinê hinka bigirim. Yanî hestê min ji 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 wek dibêje ji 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 nivîsandina min e, ji pênûsa min e, ji keda min e. Ez wilo ez dixwazim îtîmadê bavê min ser xwe. Belê belê mamoste Cihan belkî te şaş min fêm kir. Em bêjin mînakaneka helbest ji xwe helbesta klasîk bi rengê klasîk helbest rengê helbestvanê me kevnar in. Em bêjin Ehmedê Xanî, Seydayê Seydayê Tîrêj, Melayê Cezîrî, Cegerxwîn, Apê Osman Sebrî em bêjin her wekî din bi hezaran helbestvanê me Kurd hezar rehmet li gora wan be bi rengê klasîk dinivîsandin. Em bêjin kêm bi rengê nûjen dihat nivîsandin. Rengê klasîk û rengê nûjen yanî em bêjin ne ti gotina yan fêrkirin ti şihinka fêr bibe. Em bêjin wek perwerde ti çawa binivîsîn yanî ji xwe ana helbesta klasîk bi qafiyeyî bi hevokê bi tîp yanî taybet yanî bi qeyd û zincîrkirî wekî fêrkirin çawa ti binivîsîn yanî Wek perwerde te ji te nexwestî tu ji hineka nas bikî ya pirsa te ji hunermenda helbestvan e? Ekîd min dixwest, ekîd min dixwest heval çawa yanî wextê hinek ji min gotin jî got em dixwazin em perwerdana ji ter vekin tu tişna bielime lê wek min ji ter got derfet tune ye û ez bi hêvî min got ew perwerdeyek tu dibêjî ji min re bê dayîn wê pir baş be. Di demek nêz de Di demek nêzîk de. Gi derfet hebe ez dixwazim perwerdeyê vê ew perwerdeya tu dibêje ez bibînim. Tu dixwazî vê rêçê berdewam bikî. Ekîd e. Ji xwe tiştekî. Yanî aniha helbest behr e, berfireh e. Yanî jêr dibe. Yanî rast ez tekeliya min li ser min e, li ser şexsê min e û gava ez radêjim qelema xwe yanî ez dixwazim ez binivîsînim ne kesekî bi min alîkar be lê dîsa tiştî ji me re divê. Yanî wek dibêjî perwerdeya te got klasîkî a nûjenî Heva hinek heval bi me re alîkar bin û qafiye rê me re bidin. Bi çi awayî me re binivîsînê, bi çi awayî me re. Gerek e yanî girîng e. Jêr dibê, jêr dibê. Bes ka ew derfeta ku me re bixwaze wê perwerdê bibîne. Wek mişter got di jiyana me de hinekî estengî hene. Ji ji hêla me re dijî û ji hêla civakê dijî. Wek dibê alîkarî jî tune ye. Alîkarî kêm e. Mamoste Cihan ji xwe min dixwest ez behsa tiştekî ji te re bêjim. Yanî aneka mînak yanî gelekî giran e. Çi giran e mamoste Cihan yanî şinoto niha de te dest pê kir te dest pê kiriye eva em di sala 21 de ne 2021 em bêjin yanî 22 sal derbas bû. Li ser hunerê yanî ana gelek Helbestvan gelek hunermend gelek em bêjin gelek mirov rêça helbestê ê rêça hunerê hilbijartin û dîsa ji hilbijartina xwe daketin vegeriyan. Yanî ji ber gi rêçeke zehmet gelekî zehmet. Yanî bêjin 22 salê te te ev rêç berdewam kirî bi zimanê erebî û bi zimanê kurdî. Wekî vegera te tu bes vê rêçê bişopîne berdewam bike ji ber gi zehmetiyê wê hene yan zehmetiyê te yê kesayetî hene. Te ti carî ti tiştekî wilo fikirî? Yanî ez dê jê berdim. Na. Te helbestê ji bo xwe çi dibînî? Ez heval hêviya min pir mezin e. Bi rastî. Tevî ez estengiya jî dikişînim, tevî vî hay jî hêviya min gelekî giran û mezin e. Ji me re yanî çawa kesayet dibê ki çawa jiyanê hez bike. Di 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 rêke rênê ji me re tên xuyakirin û tê avakirin ku tu ji vê jiyana xwe hez bike. Bi çi awayî bi? Eger tu zehmetiyê bikişîne, eger tu alîkariyekê ji hêla hêlekî din jî tu tu nebîne, lê tim û daîm divê hêviya te berdewam be. Ji ber vê yekê her însanek heger hêviya xwe biterîkîne wê li mala xwe rûne û tu karî nake. Rast. Yanî ez bi hêvî min û hêviya min pir mezin e û helbest înşallah tim û daîm ez ê binivîsînim û ez ê berdewam bikim. Em hêvî dikin. Înşallah. Mamoste Cîhan wekî te helbestê ji bo xwe çi dibîne? Wekî rehetî, wekî dermanekî, dermanê birînekî em bêjin wekî balkişandina mirovên civakê welatê te, te te çawa dibînî ji bo xwe? Bawer bike heval, roja ke ez radêjim pênûsa xwe û ez dinivîsînim ew roj li cem min gelekî muhim e. Eywa. Gelekî giring e. Ji ber çi ez ez bi xwe hestek tê me ez êm îro min tiştek kir. Min karek kir, min kedek kir. Min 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 tişkî ji bo xwe kir. Ne tenê ji bo xwe, min tişkî ji bo ji bo hevalên xwe kir, ji bo derdorî xwe kir, min ji bo civakê kir. Gava ge ez yekî dibêjim wela zîro helbestekê ji te re bixwînim. Ew meselen li cîkî mînak el cîkî ez ê helbestekê bêjim. El medres dibistanê bim ez ê bizî helbestekê ji hevalê xwe re bêjim. Ez li perwerdakê ez ê îro helbestekê ji we re bêjim. Ez li cîkê rûnêm ez ê helbestek min îro heyî min nivîsandiye ka hela hûn werin min guhdar bikin. Bi vî rengî yanî ew rengê ku roja ku ez dinivîsînim ew roj li cem min gelekî taybet û xweş e. Xweş e newla. Yanî ez hestek tê insan in vay karek kir, kedek kir. Kedek danî yanî em bêjin ew hestê hanê nayê her kes me nayê cem her mirovî. Hestekî ecîb û xerîb e yanî hestekî çawa û û heval çawa yanî helbest gava te dinivîsîne ne ji valahiyekê tê. Ji warekî bikûn tiştekî di derbas bûyî dibê ku tu wî tiştî binivîsînî. Bikûn çawa tu di xemgîniyekê derbas. Ew mînak te di kêfekê derbas bû. Ew mînak te îro tişek di mala xwe de, di malbata xwe de, di di avakirina malbatî te tiştek kir dibê ku tu binivîsînî. Wek dibi çişte re zakîrak. Yanî wek em bêjin çawa lêvegerek çêdibe. Ka ez vî tiştî binivîsînim bela bimînin li cem me ez ê wê qeyd bikim li cem xwe. Ez bi vî rengî dinivîsînim heval. Gava ku hestekî pir mezin bi min çêdibe ke bûyerek çêdibe ez radihêjim pênûsa xwe ez dinivîsînim. Ez ê bela nîvê şevê be, sibê zû be, kengî be, nîvro be. Gotinek li ser Ez rasan radibim ez ê binivîsînim. Gotinek li ser helbestvana hatî naskirin dibêje pênûsa wî û lênûsa wî tim dibêrîka wî de ye. Heger tiştek wer bala wî dijî eynî wext demê Te anî ser ziman peyve te anî ser ziman mesela ino yanî derman e ne? Bilfiil derman e. Bi rastiyek e. Yanî ana tu ji min re dibêjî coşek tê min. Heyecanek çawa bilfiil gavagê tu dinivîsînî li ser xwe, tu kesayeta xwe tu binivîsînî tu dihesînî tu rehet bû, tu mirtah bû. Yanî nefsiya me re wilo me re mirtah dibin û ve te tişek li ser xwe nivîsand û te ser xwe ew bar rakir. Yanî çima? Ino me re derdorê xwe nabînî kesekî li te fehm bike ew li te guhdar bike tu dibînî di wê pela te de, di wê pênûsa te de ji te hat fehmkirin. Bes tenê ev e. Di wî rengê de, di wî warî de helbest yanî ê me hestê me ev e. Û gava ez radihêjim pelek spî û ez pênûsa xwe radihêjimê ez ehsasekê xerîb û ecîb yanî wilo bi mir çêdibe. Tiştekî xweş e mamoste Cîhan. Em helbestekê ji te guhdar kirin me gelkî dirêj kir bû birîn. Ez ê ana dîsê helbestek erebî jî bibêjim. Tamam. Yek erebî û yek kurdî ji bo wekevî hebe. Tamam. هم الدنيا يا هم الدنيا يا دار الهم ارتجف منك ومن اقدارك يا رشف الصباح اناديك احكي اصرخ اتالم اين مناداك اناس ضائعون يقتلهم الجوع واناس يلهون بالحياه عبثا اناس ينادون وينادون لا محال واناس يهترون بالحياه ولا يسمعون يا هم الدنيا اين انت واين انا لك حدود ولي قيد يقيدني ويهديني يا هم الدنيا أين تمضين لا نورا لا سلاما لا وئاما لا تغييرا أنت كما أنت يا هم الدنيا اهدئي قليلا لدي أناس لا يستحقون الظلام يا هم الدنيا امهلي وتمهلي لدي أناس يستحقون النور والعيش بسلام يا هم الدنيا مسارك بعيد وطيفك واسع بل أنا من يرى الدنيا من بعيد وبعيد يا هم الدنيا لا حياة لك كنا وما زلنا ورح نكون مثل ما احنا انجلي يا ليل المظلم ورائحة الظلم كي تهدئ النفوس وتهدئ الأرواح الباهتة يا هم الدنيا كفاك شعوذة ولا تلعبي بعرف انك اسما على مسمى تلهي وتلعبي وتنكسري امام الاقدار لاني اعرفك منذ ولادتي مصيري بين اضلاعك يا هم الدنيا. Wê saet xweş. Gelekî spas ji bo te mamoste can. Yanî mij enwanê wê nas kir hem mil dinya. Derdê jiyanê. Ji enwanê wê diyar e eşkere yê ez yani tu bi helbesta xwe jî diyar e yani tu bi helbesta xwe bandor bû yani yanî ka em bêjin dema helbest tê xwendin kesnî derdorê gelekê pê bandor dibin yani yanî ka derdê jiyanê. Taybet çima bala te kişand yanî mamoste Cîhan herî zêde li ser xemgîniyê ka em tiştekî çima taybet ser kêfê te nenivîsand? Heval bi rastî hem dinya beyan ne bi ser kesayeta xwe tenê nivîsandiye, dikare bêje di ser vê jiyana anha em jiyan dikin helbest di navaroka wê de li ser jiyana anha bi taybet insan çawa tê di jiyan dike ji hêla feqîrtiyê û ji hêla yanî insanê ê gewî û ê Ê feqîr çilo jiyan dike. Yanî ji te fêm bikim te derdê gelê xwe nivîsand. Derdê gel ê çilo jiyan dike. Ê kesê ê ê birçî, kesê ê ban dik û ban nake, kesekî li wan guhdar nake. Ew kesê birçî birçî ma û ew kesê têr têr ma û ew kesê ê têr ji xwe em bêjin li jiyana xwe tenê dinere, li derdora xwe nanere. Tenê ev tişt li ber bi çav min girt. Yanî ino jiyan bûye. Mixabin yanî ez Zehmetî tê pir bûn. Zehmetî pir pir. Belê Wek mamoste. dibêje derdê milet Tiştekî xweş e. Vê naveroke vê helbestê di min nivîsandiye. Tiştekî xweş e. Mamoste Cîhan ji xwe me behsa helbestê erebî û kurdî kir. Ji xwe ev ji 2012 di şoreşa me yê Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Te got mij not û niha di dest min nivîsa helbestê kirî. Em bêjin berî şoreşê. Te çawa didît nivîskariya helbestê bi zimanê erebî te wê çaxê ekî te dinivîsand. Bi zimanê kurdî jî wê çaxê te dinivîsand ya na? Na. Na heval wê çaxê kurdî tune bû. Tune bû. Me nizanîbû. Te nizanî bixwenda? Na. Me nizanî ne bixwenda û ne binivîsandaya. Eywa. Ev piştî te dî ev şoreşa zimanê me yê kurdî te dî hat destpêkirin û me dest bi xwendina xwe kir û Û anha em pê kêfxweş in bi rastî û em zimanê xwe dinivîsînin û em dixwînin, pê diaxivin. Belê mamoste ciyan ji xwe me em hejmara helbestê te ji te nas bikin yanî ta îro em bêjin te çend helbest nivîsandî bi kurdî bi erebî yanî giyay çend helbestan? Bi rastî heval helbestên pir in. Lê berê min gelek wilo îhtîmam nedaye yanî helbestan. Te giringî nedida. Giringî min nedaye ino ka ez vê helbestê xwe ez ê kom bikim bikim pirtûkek berhemekî xwe çêkim yanî ev tişt li cem e wilo. Wisa çawa tiştê min dinivîsand wilo wenda diçû wilo di nav dista yanî. Ew pel wenda dibû ya wenda dibû. Her kes xwe re Yani mesela kesetekê bihata cem bigota îro ji min helbestekê ser filan tiştî binivîsî. Min ê jêr binivîsanda û wilo diçû. Min li cem xwe nedihişt. Meselen îro perwerdakê çi ve digot ser vê perwerdeyê binivîsîn. Mesela ser tişna wilo helbestê min hinekî jê wenda çûne. Belê. Tu karî bêje ana bi hejmar wê 50 helbestê min bi kurdî û erebî wê hebe. Wê cem min çê bibin erê. Mamoste Cîhan wekî pirtûk tu tê nefikirî ki tu ji xwe re pirtûkekê çêke? Ez tê difikirim heval û hêviya min gelekî heye ku ez pirtûkekê çêkim. Bes ez nizan bi çi awayî. Bi çi rengî yanî ez ê vê pirtûkê çap bikim? Ez dixwazim heval. Xwesteka te şalê pirtûkê jî. Tiştekî xweş pîroz e. Ez dixwazim çawa jî heval dixwazim yanî pirtûka min a bi kurdî başqe be û a bi erebî jî başqe be. Ji hevdu cuda be. Di demeke nêz de em pirtûkê te jî bibînin di nav pirtûkê helbestvan a hunermendan de înşallah di demeke nêz. Wek dibêje derfet ji me re çêbû wek dibêje bi moralekî xurt. Em ê binivîsînin, berdewamiya me di nivîsandinê divê hebe înşallah û înşallah em ê wek dibêjin em ê ji xwe pirtûka jî çap bikin înşallah. Mamoste Cîhan em hinekî vegerin di warê helbestê di naveroka helbestê de. Ji xwe te ji me re behs kir. Berî em derbas bin ji xwe te helbestek Efrînî te ser Efrînê ji mir got û te ana jî ji me re behs kir helbestên te yên netewî. Em dixwazin helbesta te ya Efrînê destpêkê ji te guhdar bikin piştî wê em naveroka yê nas bikin. Tamam. Maşallah te gelek helbest me re anîne. Gelek helbest me anî min got hey bi derfet hebe em bêjin û ta tu nebijî carekî din inşallah. İnşallah. Ji xwe helbesta min veya ser Efrînê ye. Nifşên nû Nifşên nû ey welatê min ez hatim Nifşên nû ey Efrîna min ez şîn hatim. Nifşên nû li ber banga dijmin ez deng didim. Nifşên nû li ezmanê efrîna xwe têm damezrandin. Nifşên nû li ezmanê dijmin xebatkar im. Ey welat, ey dinya, ey Efrîn, bela tu zanibe em hene, em şiyar in, em bi deng in. Em zarokê rojê ne, em pêşengê zimanê xwe ne. Em lehiya Efrîna xwe ne. Em zelaliya erd û ezmanê te ne. Ey Efrîna min, ey şêrîna min, ey jiyana min. Ez nifşeke nû me, ez li welatê xwe têm neqşandin, têm avakirin, têm damezrandin. Ey welatê min, ez soz didim, soz didim, her dem, her dem em hene, em hene, ez li vir im, ez şîn didim. Ey Efrîna min xemgîniya te namîne, ey Efrîna min zordariya li ser rewşa te ew ê rabibe. Ey gelê cîhanê çima tu bêdeng î? Deng ji zagonê te nayê. Lê ez bi deng im, bi hêrs im, bi deng in û bang im, ez hem im, ez li vir im. Saet xweş. Deng û hestê te her hebe. Em hêvî dikin ji gelê Efrînî di demeke nêzîk di bajarê me vegere nav destê me. Her wiha wekî Girê Spî û Serêkaniyê jî yanî em bêjin bi rastî saeta wî nexweş bi kesê hat dagirker kir em bêjin. Mamoste Cîhan di ev helbest di kîjan salê de nivîsand? Di dema şerê Efrînê de 2018? Di dema şerê Efrînê de 2018 de me Çi bala te kişand tu yanî taybet ser Efrînê binivîsîn yanî mamoste Cîhan? Belê. Bi rastî di wê demê de şoreş di hundirê Efrînê de li bajarê Efrînê çêbû. Bandoriyek herî dibêje yanî Xurt li kesayeta însan çêbû bi yanî bi taybet di wê demê de em derbasî dibistana bûn me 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 ders didan şagirtan. Di wê demê de çi çi bandorî li cem me çêbû çi kar li cem me çêbû bi taybet ana ser ez bêm nifşê nû gava xutêk Efrîn wilo dagirker bû Û dijmin ket di nava milet de û wan talan kirin, wan wêran kirin. Li vir çi li cem mere çêdibe? Me dixwaze îja di vir de nifşên nû mere wan rakin, wan fêr bikin û çawa dijmin welatê me dixapînin, welatê me wek dibêje talan dike, dagirker dike. Ew hestên xurt yanî Yanî di vir de yanî piranî min got xwe ez ser nifşên nû binivîsînim ez xemgîniya Efrînê ez ê bînim li ser ziman. Bi vî rengî min ev helbest min nivîsand. Saeta te xweş be bi rastî te helbestên te gelekî em bêjin yanî di warê xemgîniyê de di warê derdê welat Derdê gelê xwe tu dinivîsînî yanî bala bala te dikişînî di van tiştan. Tiştekî min jî heye tiştî dijî dê xwe min got em derbasî dibîstana bûn me rê şagirta didan di çavê wê şagirtê de tu bawer bike gava ku wexta me wane didan wan min yanî me hestê ê netewî di çavê şagirta min didît. Ji ber vê yekê min nivîsand yanî îno nifşên nû ew ê her ew ew nifşên nû ew ê karekî ji me re bike. Yanî bandorî li ser dijmin piranî ew ê bikin. Ji ber vê yekê ev helbest min nivîsand. Saeta te xweş be. Mamoste Cîhan ji xwe dema me jî nemaye em nexwazin gelekî dirêjtir bikin ji ber gi hebekî dengê te û tu nexweşî jî em nexwazin tedîl te bikin. Di dawî de gotina te dawî ji bo gelê Kurd ji bo guhdara ji bo temaşevanan re Tu bixwazî tiştekî bêjî Kerem ki mafê axaftinê tê. Bi rastî ez dixwazim ji gelê me jiyaneke pîroz û jiyaneke xweş derbas bin bêtirî vê jiyanê û ez dixwazim ji hêviya min ku welatê me jî rêzgar bibe di bin dagirkeriya a dijmin û bê azadkirin. Û dixwazin ev şoreş îdekî bi bi yanî çareser bibe, karek jêr bê danîn, selam di nav me de çêbibe, jiyaneke xweş em derbas kin, milet ji vê ji vî warê estengiyê derkeve. Bi taybet tişekî min dijî hey ser zimanê kurdî. Ez dixwazim îdekî miletê me nas bikin û zimanê kurdî heye û tê avakirin û di pêşerojê de jî înşallah ew ê tiştnî wê jî hebin. Avakirin jê er heye, berdewamî jê er heye. Tevlîbûna a kurd ji ziman re bela bi Yanî wilo îhtîmamekê bidêne, girîngiyekê bidêne, jê dûr nekevin. Û bi taybet jî ez gotinek min heye heger ez karim bibêjim ji bo mamosta ezmûnê wan nêzîk in. Ez serkeftinê jî ji wan dixwazim. Serkeftinê ji her kes ji her her mamostakî ez dixwazim û ez dîsê jî spasiya we dikim. Em jî spasiya te dikin. Em jî gelekî spasiya te dikin mamoste Cîhan îro tê mêvana me bû li stûdyoya Dirbêsiyê FM hazir bû û te dengê xwe giyand gelê me, guhdarê me, şopînerên me û ji xwe te dengê xwe giyand me. Em gelekî spasiya te dikin û tiştê te got em bi hêvînê di demeke nêzîk dê bi pêk were. Em ê xatirê xwe bixwazin. Tiştek nema tu li cim te tu bêjî mamoste Cîhan. Sax bin. Ez gelekî kêfxweş bûm vê hatinê û vê Bi vê derfeta ku da me, me li hev du guhdar kir, bi rastî ez gelekî kêfxweş im. Em jî kêfxweş in. Sax be. Saxtir. Belê guhdar û şopînerên Dirbê CFM ji xwe wek hûn dibînin em li vê derê giyan dawiya xeleka xwe. Ê ta xelekeke din roja îniyê li hêviya me bin bi hunermend yan bi helbestvanekî nih em ê li vê derê mêvan bi wê hunera xwe ji me re parve bike. Ta xelekeke din li hêviya me bin bi xatirê we.